Ev rûke em dê behsê nîşana kin, nîşanê dileşî pîstî û çawa mirov dê keşif ketin ku heke ev nîşane şêrpence bitin an tiştekê besît bitin, tiştekê nexeter bitin. Rêbazeke hey bêjin ABCDE method. Tu dê çawa vê kar înî ev e ku tu seke nîşana xwe û A asymmetry tu dê xetekê kêşî ser wê xetê û bin wê xetê wekî yek bit. B sinorê wê yani border sinorê wê hemî wekî yek bin. û C bû color yani reng. Reng wê hemî wekî yek in an wekî pinî pinî ye. Û D for diameter. Mirov erdêka hey mirov dermatoskopê seht ketê heke girtî diametra wê 6 milimetra pitir bitin mirov dê hizir ket okey belkî ev yani xetar yek tê de bitin. Û E for evolution yani wextekî kurt de ev nîşana meztir lê hatiye an biçîktir lê hatiye yani çawa diguhoritin ev nîşane. Her wisa vê mirov pisyar biketin ku ev e nîşaneka niye hatî an êka kevn e ku tu vê gavê pê tirsî yani xîn jê diêtin an wekî avekê tiştekî jê diêtin. Her wisa pisyar bikin ka dixuriyet an naxuriyet ev nîşan. Û heker mirovî gelek nîşan leşê xwe hebitin muhîm e mirov sehketê okey ev nîşan ez jê tirsim ka çawana beramberî nîşanê tî yani muqayîb tî ya ferq e an her wekî yê tî ye.